ایوار باش تماشاوان هیجا به برنامه نویا دیدگاه دیسا ام به هفرانه و هفته لسر آبوری و خزانی گلک نیخاش هاته کرن د سری دا د 4 و 5 مه دا لامده و کم خباتک پارتیا هرمین دموکراتیک لکار خست و گلک مجارین گرین کلوری هاته نیخاش کرن هر وسا کووارا پولیتیک آرتیجی با اوایی که برفره جهدا و مجاری راستیجی خزانی ایدی پرسکریکا هری گرینگا گلی کرده ده راپرسینا داجی ده انکیتا داجی evhatiye پرسین سدی چلو هفت ده بیجی که پرسکریکا هری مزن یا کردستانی خزانیه و پشتیوی پرسکریکا کرده evji gelek balkeşe de راپرسینن بری 2000 دا ل ترکیه جی ل کردستان جی کو دما دهاته پرسین پرسکریکا هری گرینگا ترکیه کی جانه دهاته گوتن کو پرسکریکا کردیه لینهام دبینن کو ادی کری دای هستی ev birçibun xizani biye pskreka gelek mezin her usa siyasete ev tiştadit u komxabat le kar u gelek nivîskara jî serve mijari dîtinê xwe parvekirin berî ku em derbasî mijara xwe bûn ez dixwazim mîvanê xwe bibin naskirin li serî Cesim Soylu nivîskar hûn bi xêr hatine serçevan hatine Hülya Alökmen uyanık ev jî siyasetmedar û yek ji avakarê vê komxebatê bû hûn jî bi xêr hatin serçevan rahatin Suat weke her car li kêleka me ye hûn jî bi xêr hatin serçevan hatin Rêzdar Hülya ez dixwazim bi we bidim destpêkirin niha ev komxebat weke me got jî mijar ji xwe mijara xizaniyê bû siyasetê jî ev pêdivî dît û komxebat li kar xist li ser vê armancê hûn dixwazin çi bêjin yani çi bû armanc çawa dest pê kir û di roja berdewam kir çi biryar hate girtin û çi axaftin li wêrê hate kirin berê ez dîsa dixwazim silavê xwe ji bo kana ku me temaşe dikim pêşkeş bikim ya birastî Kurdistan ya da Kurdbûn her tim bêjin dîrewka Kurdistanê gava ku me re dinarê her tim bi xizanî ba heftê nivîsandin yani gava ku me re dîroka Tirkiye jê Kurd Kurdistanê di dîrokê de em bêjin 100 sal şûn de jî bêlî binarê her gav Kurdistan bi şeklekê xizanî tê nasandin ya ji bûyî şiklî wextê me re sedema wî dinare me re kare vîya bêje yani hem Kurdistan ji hêlekî koloniya yani sömürge hatiye bikaranîn politika hem politika wî bi ser mêtingeriye ya jî dagirkeriye hatiye meşandin wir bi alî civakî her tim bi zanetî bi polîtikayê ku hatine xistine mehiyetî bi zanetî ew civak ew ax ew ednîgarî her tim bi xizanî xwestina hatiye xwestin ku bibe terbiye kirin bî şiklî yani hem karin viya bêjin hem de ji bo hemû alavê ava wî em bêjin çandina wî axekî dewlemen li hêlekî jî civakek bi xizan van tespîta em karin du dirê ya jî bi şiklên cuda cuda jî em van tespîta dikarin bikin aliyê de jî ji bo ku Kurdistanî 100 salê her tim tune hatiye hesibandin Kurdistanî veya Kurd tekoşîna xwe her tim ser statûyê meşandiye her tim gotiye ez heme ya jî ji bo zimanî wî hindan nebe ji bo aliyê siyasî siyasetê de xwe pêşxestiye ve ya jî hemû rêxistinê xwe hemû tekoşîna xwe ser vê meselê meşandiye lê ama li hêla de jî wek me got şoreşger çi ye şoreşger aslında di civakê de çi pirsgirêk bu wê pirsgirêkê jî çareser bike ev mesela xizanî aslında tekoşîna Kurd em bêjin 5 salî te bihesibînî jî her tim xistiye rojava xwe yani ji bo çareserbûna wî çi ye dem gotiye şer dibe sedema wî dem gotiye kolonyalîzm viya dibe sebeba wî lê belê em wextê dinirxînin dinarin dema ku şaradarî 2009 de hat ser li wir zêdetî li ser vê meselê hûrbûn çêbûye yani haya 2016 mesela kayyuma jî ya jî divê navberê de piştî 2011 jî mesela DTK de jî
komisyonek divê hêlê de hatiye ava kirin hemû servê komcivên panel û komxebat konferans kongre li hem herêmê Kurdistanê hemû yani li Wanê li Rihayê li Mêrdînê hatiye çêkirin li wir jî tiştê ku şember jî derketine û tiştê şember jî hatine ava kirin hêlekî din jî mesela sarmaşıqê heye li wir jî 2006 şûn de aslında hatiye ava kirin lê dema ku em piştî 2016 dinarin wek ku dizanin ev mesela darbe kirin sedem hemû rêxistinên Kurd û Kurdistanê ev kirin hatin girtin nehiştin rêxistinbûna xwe berdewam bikin lê hêla de jî Tirkiye jî sistema xwe geheran yani em karin ser aboriya Tirkiye jî yani kur û dê û dirêj karin bipeyvin ji ber ku hem li rojhilata navî ne aliyê aboriyê de ji bo Tirkiye heye îro çikiriye ya jî devletên navnetevî ji bo ku aboriya Tirkiye texin şeklekî çi polîtikan ava kirine em bêjin 1980 heye ew darbe li wir mesela çi biryar hatine stendin mesela özelleştirme heye wekî her wekî de hemû mesele heye ama 2018 şûn de li Tirkiye jî hêla aboriyê de pir ev heye yani paş dikeve yani hem civak êdî alî aboriyê de bi rû dimîne yani bi xizaniyê de rû dimîne ama em dinarin Kurdistan diqatî ji ber ku hem mesela ev yani ji ber ku Kurdistanê seraxa Kurdistanê tiştê ku ava dike tiştê ku alavê ku çê dike jê re namîne her tim ya jî em bêjin li vir li komcivînê de me got em çi bipeyvin yani em tespît û dîroka wî nirxandina wî zêdetir me got em aliyê şember de bipeyvin yani heye îro me çi kiriye me tiştên tecrübê ku me ji xwe re ava kiriye heye me gelek tiş jiyaye hem civak hem rêxistin hem her wekî din cuda cuda aslında tecrübeyê me hene em karin van tecrübeyê xwe çawa bînin ba hevde ji îro şûn de em ê karibin van tiştên şember çawa dex mehiyetê yani di nav civakê de bela bikin biraz civak jê sûd bigire yani êdî şûna xeberdanê me got em ê çawa tiştên ku bikin di roj bû roja yekemîn ki panel bûn hevalê me ne xerîb yani dîsayê nav civaka Kurdistanê de hinek xalan de nêrînê xwe anîn ziman roja duduya atölye me ava kirin ser 4 xalan atölye hatin yani hem esnaf lêhêlekê ticaret lêhêlekê yerel yönetim lêhêlekê di teva de jî jin hene li wir herkes nêrînê xwe heye îro ew kirin me wana encam kir yani başa me vakî tekî me tekevin navê yani ten imtiyaz karin bêjim me encamname ew weşan ama ne kur hîna encamname fire ber firehtir rojê me pêşî de were ji çapemeniyê ya jî ji ev re bê başa spas başa spas rêzler Cesim ez dixwazim vê ji we bipirsim di destpêkê da yani em ji destpêkê heta çi wext bêjin heta not û neha tenê pirsgirêka Kurd dihate axaftin pirsgirêka Kurd jî wek bi siyasetê bi nasnameyê ve girêdayî bû bi ziman ve girêdayî bû û hemû enerjiya xwe her tiştekî xwe me li gor wê xerc kir lê îro em dinêrin ku qrîzeka aborî heye ev qrîza aborî êdî mesela di bajara da wisa qatmanê mezin çêkirin ku di navbera dewlemend û yan jî Çîna navîn û yê xizan da dîwarê gelek bilind hatin ava kirin gelo em di vê mijarê da direng man yani siyaseta Kurd direng ma piştî ewqa sal û tecrübeyî û em bêjin desthilatdariyek jî heye yani 2000 ji not û niha vir da desthilatdariyek jî heye gelo em direng man an çima wisa ev kar direng hate meşandin Ez jî silav û rêzê xwe ji temaşevanan re dibêjim we jî bername jî pîroz dikim spas yani xizanî di Kurdistanê da ne îro ye ez ne bawerim ku îro ji dê jî zêdetir bibe di roja serî heta îro taybetî ji dema avakirina Cumhuriyetê heta ro îro tim xizanî heye xizanî siyaseta dewletê ya birçîkirinê û hewcekirinê ye ji ber vê
belki îro zêdetir şêmber biye, berbiçav biye, Nasıl? ew ji bo hinek sedema em dikarin sermam sekinin. Di salê hefteyên da yan avakirina tekoşîna azadiya gelê Kurd de stratejiyek hebû. Ew stratejî hemû welatê bindest bin kolonyalizmê da di hemûya da wek hebû. Bakurê Afrikayê bigire hetanê Başûrê Amerîkayê hetanê Asya Başûrê Asyayê gelek mînak hebûn hemû wek hebûn. Aliyekî tesîra reel sosyalizmê da aliyekî jî ji xwe çandeke ji kolonyalizmê xilasbûn çêbibû û hemû rêxistinên Kurd û Kurdistanê jî vê awayî dest pê kirin. Taybetî hereketa Kurd jî vê mantaliteyê dest pê kir. Berê wê Kurdistan azad biya, xilas bibiya û dûra pirsgirêk wê hemû batana çareserkirin. Ji xwe di nav da yani di çareseriyê da çi hebû hem mesela aboriyê jî hebû ya demokrasiyê jî hebû û ya netew xilasbûnê jî hebû. Her sek bi hev rabûn. Lê berê desthilatdarî bikete dest, berê em ê ser axa xwe bibûna azad, me welatê xwe li rê bire, dûra jî me her tişt gorê xwe înşa bikire. Ev hetanî ez bim hetanî salê nodî rast bû. Lewra sîstema dunyayê du alî ji vî tiştî re rê vedkir û ê pêşiya me ji wisa xilas bûn. Ji xwe ji xêncî wî jî mantalitek din pêşiya me tune bû. Başûrê Kurdistanê em dikarin cuda haline dest, dûr da rêbazeke din hebû. Lê li Bakurê Kurdistanê vî awî bû. Niha çima em îro taybetî li ser mijara aboriyê disekinin. Ez bim ez mijara aboriyê dîsa bi tenê hilnadime dest. Lewra cevaka me îro di asleke wisa da ye em netewin lê neteweke nîvcumayî ne. Ne dibine tam netew ne jî hildiweşin. Mirov dikar wisa bêje yani nayê naskirin. Yani em xwe netewet bînin. Ez naskirinê nabînim. Erê. Ez naskirinê nabêjim. Naskirin tiştek din ye. Yani ji bo netewbûnê şert hene. Erê. Şertê çandî di Kurdistanê de pir kêm biye. Taybetî di bajar da şertê netewbûnê kêm biye û yê civakbûnê kêm bûne. Ev bi kolonyalizma jî girê daye, bi gerdûnî jî girê daye, di siyaseta me bi xwe jî girê daye. Gelek tişt wisa hemû bi heva girê dayîne. Pêwîst e em siyaseteke wisa dayînin ku hemiya bi hev re çareser bikin. Ku ne wisa be yekî tenê sereke îlan bikî bûyê bigî nabe. Ev namaşe. Ha kîjan tiştî da kêm man yan dereng man ez bibêjim. Konsepta yan stratejiya me ya 2000 da tiştek edî xuya. Hem şertê dünyayê bo şer û herêmê û hinek tiştana xuya kirin, hem ji rengê siyaseta me ya pêşerojê kevş bû. û a duyemîn jî qada siyasetê qada Tirkiyeyê qada legal de hinek derfet jî ava bûn. Nek derfetê dewletê de. Hêza me xwert bû, me bûyê hêzê em karibûn hinek tişta bikin. Lê me gelek tişt nekirin. Ya sereke mesela mijara ziman edî mert zanibû ji xwe em stratejî em hinekî ji wî dûr ketin, mert zanibû em ser vê axê nabine desthilatdar di şertê îro da û em hinek mijara nahêline dû. Gerek ew mijar ji 20 sal berê de ez bim, 30 sal berê de hemû yeker roja me de bûne. Roja mijara aborî wisa, mijara entelektüelî wisa, a ziman wisa, a çandê wisa, a civakî xwe wisa van hemû bi heva gerê dayî bûn. Belê dixwaze em gotina xwe ji bîra neke em biçin bas swat û pişta me dîsa vegerin ser we. O jî vê navberê da piçekî bîna xwe birin. Swat niha di salên notî da koçberbûnik hate dest pê kirin. Koçberbûn jî xizanîbûna milletê bi xwe bû. Yani kesên ku li ser axa xwe têra xwe dikirin, di nav malbata xwe da malbata xwe na fire da alîkariya hev dikirin û xizaniyek jî tune bû arastî. Lê piştî wê koçberbûna mecbûrî ku dewletê wek siyasetek em bêjin tundrev pêk hanî, gund hate şewitandin, millet ji ciyê we hate kirin, gel mecbûr ma derveyî wargehê xwe.
Ulwe jî birçîbûnek dest pê kir. Yüksel Genç vê tiştê wisa pênase dikir. Dibêje ku di navbera wê û koçberbûna îro da mesela taybet jî ev şerê bajaran da ferqeke em wê jî piştira baxfin lê ev koçberbûn bi xwe ra geto jî çêkirin. Yani em bêjin li Edenê, li Mêrsînê, li İzmîrê, li İstenbolê, li gelek bajarê Tirkiyeyê geto çêkirin û ev millet ji wargehê xwe dûr kete. Mesela dûrê de sevalkarî hate paşxistin û çandinî hate pêşxistin. Ev polîtîkaya dewletê tu çawa dibînî yani bi ser ket çawa çêbû? Ya mesela xizaniye yani rastî mesela penasekirina xizaniye ji bûna her kesî tiştekî dine. Yani em bêjin li dinyayê ji bûna standardên jiyanê li Amerîka nizam dikije standartî da em bêjin wekî xizan tê hesibandin li Ewropa tiştekî dine li Tirkiye tiştekî dine mert karibêje ji bûna Kurda jî tiştekî dine. Birçîbûn jî heye ya. Erê Yani ji xizanî wê de tir birçîbûn heye. Yani em bêjin kesên ku salên notî ji xwe li gunda dijîn ew netkir hinekî tiştên xwerekên sereke hebûn ku ew tişt li malê de hebûne tu kesê xwe xizan jî nedîdît ew nedît xwe feqîr nedît yani nedît wala ez muhtacim ya jî tiştekî bûya weye xwe bûya hewayê nedît lê ama ha piştî ku însan em bêjin ji gunda derketin ew derfetên ku ew bûn yani ji helberînê qut bûn beriya her tiştî qet nebe li gund çandinî hebû sevalvanî hebû bûya hewayê bêjin alîkarî hebû şe ew hebû rast e yani însan her tiştî xwe bi hev re parvet kirin yani tiştekî li mala kesê de hebûne muheqeq li mala cîranê wî jî ew tiştê wê hebûne yani ew tişt bi hev re serv dikirin bi hev re diqedandin yani rast ji ber wê hewayê yani bi ew bi wisa bi pênasa îro ew tune bû ew xizanî nedat qebûl kirin kesê xwe bûya hewayê pênasa jî nedkir bi pênasa îro re dibêjim ew tune bû mesela salên notî û gund şewitîn kes ji hilberînê mesela çandî û sevalvaniyê qut bû hatin ketim bajara rast e yani rewşekî pir xirab bû yani ew salên yani ji gund hatibûn em bêjin ciyê ku mesela kirê derket bû mesela avo elektrîkê fatura derket bûn em bêjin jiyaneke cuda bû ji jiyana gunna jî nebû tu karek nizanî ya ji dervê hemalî û karên yani bi rastî ji salên notî ew yani salên taybetin yani naşibe îro ama ha ji demekî bi şûnda însan hêdî yani salên notî em dibêjin de îstî sal derbas bû yani nifşek no dehî derket ortê daxwazê erîsê nifş derket ortê dehî daxwaz û talebên ew salên notî kesên salên notî û îro qet naşibin hev yani gerem ev ya baş de ji ev derxe mesela ew ke mesela salên notî ew kesên ku em dibin qet ew tune bi taybetî jî nüfusa Kurda bêtir jî li gunda dijiya ne li bajara bû yani nüfus bêtir li gunda bû ew nüfus ku hêdî dîka ket bajara em bêjin çandeka hilberînê û çandeka şixulê cuda hêdî dîka bi ew ke raçêkir bi Kurda raçêkir serê ewlî wekî masî ku tu ji nava avê derxî yani nizam bû yani lê pir zor jî dat yani serê spê ra bihere اوكي سرس بيش خورا بهره کار حتی نیواره لکار بمینه یعنی مسایق خرج بکه خواه وی چانده جنیم بش بروی آوی لوانی لجولمرگی ام بیجن لسرحدی بطیبت مثلا وی چاقی سوالکاری گلک مزن بو به هزاران پس دهات هم اخراج کرن هم جی لترکیه دهات افروتن و دولمندی اکشی هبو ev hemiş ortaya rast yani benim şey yani wan salan mejin gundaj li bajaraje ama ha salin notiye mejin dibin şey salin taybetin sali ku şeri Türkiye ku heri zede ku gorbu bu ku ambejin aboriye Türkiye tek bir yani ev peri ku ve çağı dışarın şerda daha xarç kirin belki ji îro pir zêdetir bû yani mejin Türkiye ew qasa ew jîdîn bû yani xwedê derfetên aboriyê jînîn bûn yani ew li her kesê bandor kir li Kurda jî kir li Türka jî kir her kir kir ew xizaniye ku em dibêjin li Kurdistanê hebû meret kare bêje li Türka jî li Türkiye jî wisa bû li metropola jî wisa bû lê ama ha ez dixwazim ew kê bînim mesela ku ew ji gunda qut bûn û hêdî dika çanda ew kê çêbû çanda şoğlê کو به انسان را چه بو از خوازم بحث وی بکم یعنی کرد لمتروپولا و لباجارین خو هدی دیگه هین شغلی بو و او شغل هدی مرد کار بجه ایرو یعنی جسم سویدو آنی زمان yani evkir yani go az ne babarım xizaniya İro hub qasi abere yani ejdwe evkedame yani de asta standartın
civakê dimêze bikî û ew serfkirina civaka îro ku dimêze ki tiştê ku îro serf dike û tiştê ku îro em bêjin li xwe dike dixwe ve dixwe em bûyî hewayî bêjin û tiştê ku 30 sal berê dike di navbera wan de cudayiyeke pir mezin bizin. Em behsa çîna navîn dikin. Ê binî newsaye. Ê binî pir li binîne. Ew kême ew rêje Yani kême. yê binî Rast e ew rêje hêje jî hêlê ew rêje kême yani ew rêje wekî salên notî nîne îro. Em bêjin ew çanda ew keçê bû çanda xebatê pêra çêbû li metropol û li bajara însan deyê şoxulên û hêdî dike sermayekî kom kirin. Mühim ev e yani îro em qebûl bikin yani li dinya jî sermayedarên Kurda ê ku tên naskirin heye ku xweyê milyar dolaran e û li Tirkiye jî ê ku bûye hewayî yani xwe Kurd û welatparêz dihesibînin yani Kurdîtiya xwe red nakin ama haw sermayedarın yani derdorekî bûye hewayî jî çêbû em qebûl bikin yani hem li metropola hem li Bakurê Kurdistanê hem jî li cîhanê gelekî kesên bûye hewayî heye. A mühim ew sermaye ku îro destê Kurda da ye bi taybetî jî piştê statoya başûr û piştên şaredarî ku li Bakur ketin destê tevgera Kurd ew bû yani meriv ew çanda xebatê jî ku bi civakê re çêbû bi ciwanên nor re çêbû tevlî hilberînê bûn heta bi taybetî jin jî mesela belkî li gund bi hawakî din nava hilberînê de bû ama ha li bajara tevlî bi hawakî din ket nava hilberînê îro de mesela tekstîlê de li Amedê kesên ku tekstîlê dixin 165 ciwan jin. Sedî şêst û pêncê wan jinin yani. Yani ji ber ku em bêjin her kes deyî bi şeklekî tevlî hilberînê bû em îro dikarin bêjin sermayeke Kurda heye yani. Kesekî ku meriv dikare bêje sermayedar e û di asta ewkê da di asta ji seriya Çîna navîn da ku merivê wekî sermayedar heta ku merivê wekî burjuva behesbîne deyî sinifek Çînekî bûyî hewayî hatiye ava. Başa pirsgirêk jî ji xwe li vir pirsgirêk jî li vê derê yani niha nîqaş li vê derê derdikevin ez dixwazim rêzdar ez ji te bipirsim rêzdar Hülya bipirsim pirsgirêk jî niha hatiye li vê dere xitimiye yani ew sermaye welatparêz ne welatparêz ev sermaye ku hatî afirandin çixas xizmeta gel dike niha hemû nîqaş ser vê meseleyê yani piştî 2018 not û neha da hişt piştî not û neha desthilatdariya Kurdan li herêmê hate destpêkirin şaredarî ketin destê Kurdan rêveberiya başûr meriv ji bîr vaneke yani bahsa sermaye ew jî mijareke din em ê ser wê jî bisekinin duwêrê de hene gaj jî hate avêtirin yani dedema şaredariyê da mînak li Qeriş daxê pez hate belav kirin. Nêzî hezar pezî li gundekî hate belav kirin. Navê gund qirx xoyîn bû wê çaxê. Ew jî wisa lê hatineke. Lê ew pez salek nema hemû ji ortê rabûn. Domdariya wî berdewam nekir. Yani hinek projeyê wisa lokal jî hate çêkirin bi ser neketin. Ez dixwazim wê bipirsim. Yani ev şaredarî piştî ku ketin destê me em dibînin yani mînakê Tirkiyeyê jî dibînin, mînakên şaredariyê din jî dibînin. Projek wisa rêk û pek ku gel anî bahev û aboriyek tomar kir çê nebû. Ji ber çi çê nebû yani çima wisa çêbû? Yani me nekare çawa binirxîne. Tekoşîna Kurd dema dest pê kir bînin bîra xwe aslında çi felsefesik sosyalîst xistibû pêşiya xwe. Yani heta şerê xwe yekemîn bi agara bi em bêjin bi dewleman da rakir. Aslında li vir nîqaş çiba derdikeve yani em bixwazin yani hedefa me çi ye em dixwazin sermayedaran ava bikin yani insanên dewlemend mirovên dewlemend ava bikin ya hemû civakê têkiliya wan bi hev re ne aynî bêjî yani tu ya nikarî hemû civak di nav civakê de tu nikarî hemû kesan bikî yek ama di nav têkiliya hevdê de ya jî ew وقالا کوچبریه کر مثلا او جواک دوی دمی جوی دمی شوندش خن سروبنی بو yani دوی evere bir ava teval gunda mezmbune ya çanda gunda zane yek xizane bu davetavi hemu gundu top dubun davetavi dikirin ya ji bejin cenaze ki ev buna cenaze la arde ne dema kesi viji tene buna gundi hemu top dubun rahat kirin hebu das ki tane hebu limaleki das ki tane hebu herkes düşüp dora ya ji dora patoz hebu patoz ki tane hebu herkes bende hevde disekini jiyane ki komünal hebu yani jiyane ki komünal bu rahat dikar beji işte koçberiye ahira bu ev tekili xarabun
چون ام بیشن باجاران دولمند بون نبون اکو خباتکار ام بیشن چینا بنی دمان یا جی اب سردست بون یا جی پر خبتین اکو مالباتی خد چاوراش کردن آنا کام بیشن وکن کال دکن آنا کال ام بیشن اگه اقدانیزه لوان evin ber bahri hamu devlemendan tu vakti dinarı aslında Kürt derdik hepin. Ya ji vekidi cemkarın hele ki dici binerxinin ama lur mesele evte peşiyama. Yani işte ku emri kaçtken evi. Yani devlement ki Kürt be heremi kevxoş bibin xabitiye wan tişta ev kiriye ama bu civaka xwe ediye çibike. Lur Pırçı evet şu. lur Kürdi hayatciye ki Kürdi devlemendi نزدیک 1000 انسانی دبن خود ام بیشن فابریکای دی خبتاندن و کو یکی انگلیسی یکی فرانسیزی یکی ترک ته ربوی یا جی ته جوان خباتکاری خوره چاو نزدیک بی مثلا eğer devlet ki reze bi hay var ji Kürt bi Kürdi haber bidi vakti ku bercemendiye xwe bi fikri devek herkes vek civakedim ya civak neteved fikri kural var ya mecburi yani bu kutu devlemen bir gerekti henka dibin xweda bide xebtandın mesela kedavan gerek kedavan ku te top dibi servanda riya kari xwe meşini kedavan te hakivan bidi ya ji nedi ya ji tibidi ji dışarı mercen Türkiye'de mesela Gotin ki asgari ücret. Bece az asgari ücret dedim. Yani normalde Türkiye devlet bir eviydi ki. Ev fırsatı dedi. Ama mesela emdizanın dışarı mercen Türkiye'de ev pere terenaka ku yek mirov debara xwabike. Ne var? Yeki Kürt bece vela naxwazım. Eko dibin medexabitin ya caz bir fabrikayı dim xabitadı. Yani tamam si hababidim. Ama vakti si hababide davya rojede ek kelekavi ek pera evde yarış edeye evya pişbirgede de paş dedim yine. Türk mesela embejin minak dedin. Türk eva ev fiyata ku hatiye belir ev kiriye ev ya bide ama ev si habide paş verre. Tun hava ki khasta zikir peyi. Na ez bejin. Jali olmadı. Jali olmadı. Naz rastı yani realite eve. Ez ne yapacağım bravarı bikin. Yani nikaş lur dedik eve. Anka habatkare vici kurde. Haşte adar de ya cembejin nevroz de ev duxaze, tatil duxaze ne are. Vakti ya cejnan da için kulil ka avan dedin. Ama vakti ku em de bejim la bra sendika tek eve vir. Em hinki disekine ne are. Reytunuş ko. Yani yani girtiye ve kiriye nizam. Yani ez ana girtiye beruye havayı bazı خوشی شغلی اگه خوشی لورگانیزاسیونی شغلی deri girtiye. Tamam. Yani vanajı illa mesela van sendikayı ku hayana hatine me dane naskiren ya evjine çaresere ev ya helek yani emna bejin vakti bivin sendi yani endam sendikayı hemen azad bin tişki var ecitine yani ev ya cibral gibi sekine ama nikaş lur derdik eve jibovi eme vi civaki çava karibin behevre dve axa serbe axa devlement de bira herkes gora xatir havaji got yani devlemendici le gora insana te gohartin aliyetici fitrata insana deci evji heye gerek emyaji ne kaç bugün iro çaket kimin heye ez duxazım ra se çaketim je çakete şin derdik eve ez dibejim ra evji hebe ez dibejim ra çar kapitalizm jmra vardı beje dibeje çar çakete tetine bitgazani vi telefona xwa gerek mesela telefona var ayardık 3 salat evdiki te girtin Evana da lure mi çav bidin sekinanın. Emi viya çav insana da bidin sekinanın. Narezar şu ev jiyana komünal ev ekonomiya komünal jiber vete nikaş kirin. Yani ev nikaşı davi ser vene. Mesela çi pediviye ne pediviye hatta ni çi aslı. Ev mücarek dine. Ev mücarek edine. Tamam sen de Arabi bana ne pedivi bu havel kimi Arabi tane bu her dili bu video çün. İro herkes emdi bejin de Arabetine böyle pediviye. Pedivici ternake. Mesela pedivici. Standart da gene mervini kaç zedetir emliser Çinu aboriu hilberini. Em piçeki serve bun.
kapitalizm jî mirova pir ew kiriye. Yani pir xera kiriye em li hemberî wî jî tekoşîn dikin. بله نها دخوازم بحثا بچکی جی مجرا ایدئولوژیک بکم یعنی وساته گوتن دولتی پشتی سال نوتی خواست چینه که ناوین بخو آوا بکه و دستک دا راستی جم ویان دبینن یعنی اف نتنه گوته راستی اکوسا جی هیه دولت جخورا سنفک چیکر چینک چیکر و دستک داوی و او دبن دست دولت دا مزن بو ام ویان دبینن مثلا ایهالین سال نوتی ین کو هری زیده لهمبر تکوشینا گل کرد بو وان کارسازان او کارنا گرتن هما بیش همو ایهاله گرتن Ya o karakter sermaye salin noti و سال نوتی از بحثا نوتی دکم Kürdistan'ı. بحثا نوتی دکم لپشتی 2000 شوندا امید بینن کو به هفکاریا دولتی ایدی نوسا yani دجبری نخواست تنی دجبریا تفگیرا کرد نخوازه به هفکاری چینک چکر اونها نقاشا تکرن کو وی چینه باندورا خو لسر پولیتیکای لسر امبیجن چاره سر کرنا پرسکریکا کرجی کر جبر کو چینک چکر وی چینه هم با آوای آبوری پره هم جی با آوای ایدی علمی و فکری جی باندورک لسر سیاست کر اون تبلی وی دیتنه دبن نابن Ha sevda tiştek bejim gotnak derbaz bu denek nivisa da derbaz. بله Sale dawin da henek anketa kenehul Kürdistan'ı sedi zedetir. Gotiye mijara heri sereke ya بله سه 45 نهاو ساعت ya بیش. kızını ez tevi nabım. چما Ev pers şaşe pers şaş hatiye kirin u bersivci şaş hatiye dayin. Levra persi politike bersivci politike. بله Naku em bejin Kurd di Kurdistanê da mijara herî sereke ya xizaniye yan ya aboriye dibînin û çaxê em bêjin Kurd pirayî ji mijara netewî dûr ketine. Ev ne rast e. اری Ev di mantalîta anketê da şaştî heye. Mesela hinek anket ê me jî ê nêzîkê me jî ê dûrê me jî hene gotinê wan cuda ne herî nav bigerî yek yek em nav civakê dan em ê tiştî cuda bibînin. Ew meselek teknîkî ez tevî nabim. بله Berê dixwazim vêya bêjim. Hiçbir bana ket xwazim tiştek. باش Ev meseleke teknîkî. A duyemîn gel çima vî tiştê dibêje ku gotu bêj çima dibêje gerek em vê fehm bikin. بله Gerek em vê fêm bikin. Ew bersîva ne tenê aboriye. Dibêj me re hinek tiştê din jî bêje. Ku em bersîva wan jî nedin em nikarin siyasetika rast jî bidin چنو meşan. اف پرس Gelek pirsin. ام بیجم Ya ez dixwazim mada ku bu ez bêjim ez bixwe ya ew min e karê min e karê anketa karê min e psipoliya min e yani mesele yani anketê ku tên kirin anket de îro bikî fotoğrafê ew roj nîşan be. îro em bêjin di rojeva Tirkiyeyê di televizyona da di çapemenî de aborî tê nîqaş kirin ya jî NATO tê nîqaş kirin tu dibêjî îro rojeva Tirkiyeyê çi heye ya pirsgirêka Tirkiye herî girîng çi ye ew roj wî dide fotoğrafê wê gavê Yani spekülasyon peşevi nabêjim spekülasyona Yani yani me rast e lê fotoğrafê wê gavê ye Evet. wê gavê wê deqê wê saetê ama heman roja ku anket tê kirin da ku em bêjin problema pirsgirêka Kurd û Kurdistanê bê nîqaş kirin bûyerek derbarê wî de hatibe kirin ku ti xelqê bêjî kîja problema te herî mühim problema ya jî Tirkiye a Kurdistanê a herî girîng çi ev bêje Kurd û Kurdistanê yani ji ber ku problema pirsgirêka Kurd ji aliyên siyasî ve van salê dawîn bi a min zêde nakeve ewkê nakeve rojeva gel û ku siyaseta Kurd ji nava gel kişiya ye loma gel wan problema pirsgirêka dibêje yana ewkê yani ez ew tiştê ku tu dibêjî ji aliyekî ve wisa ye lê ama ha aliyên teknîkî ve pirsva satiye kirin ama ha mesele ku ewkê rojev باش سپاس بو وی گاهی به قبل بردام به هوا گردن رزدار راست جسیم بردام Ez niha tiştek bêjim niha civakê gerek me rast nas bike. بله Ez rast bêjim ez dîtina xwe îro dibînim 40 sal berê civaka ku ez nav dame min ji pirtûka hîn bûme. بله Ji pirtûkê biyanî hîn bûme. Yani civaka me kapitalîst e yan nizam çi ye. بله Ez wan hîn ev şaştiyek herî mezin e. Civakê gerek em ji civakê nas bikin
Ya doyamîn civak ro de guhere di navê guhartinê de gerek em naz bikin û pênase bikin. Niha mijara Çînî da بله di Kurdistanê da netewebûn bi polîtikaya avabiye. Gavê herê ew jî bi polîtikayê ne, bi dînamîkê derveyî ne, salê 1970 heta dawiya heysîdê bigire, bi dînamîkê derveyî ne, dûra avabûna netewa Kurd dîsa polîtike di salê 1980 şûnda bi tevgerê, bi xebata wî, bi gav bi gav, mal bi mal, kolan bi kolan netewebûn hatiye avakirin. ناسنامه یک شاتی آوا کرن بله Netewebûn bi aliyê siyasî Berê. de hatiye avakirin. بله Lê Kurdistan aliyê netewî di aliyê aborî da kêm e, aliyê çandî da her diçe kêmtir dibe, aliyê ziman da alozî hene vesaire. Niha di aliyê Çînî da ji ber ku ev civak netewbûn tedî wek pênastê pênasa kirin aliyê işte dîrok wiha ziman û çand û filan meriv dixe netew. Yek civan kêm Kurdistanê da. Ew jî çi dibêjin hişmendiya netewbûnê. بله Heşmendiya netewbûnê di Kurdistanê da li ser mezinbûna burjwazî û Çîn avakirinê çê nebiye. Ev taybetmendiyek Kurdistanê ye, polîtik înşa biye. Ji ber vê mesela min herin hem taybetmendiyên civaka Kurdin hem jî kolonyalizmê ne Kurdistanê da Çînên em bêjin bindest serda durê netewbûnê bûne. Serdeş jî wisa bûne. Em li îsyanê Aşık Said bin herin, serhildanê din bin herin, di hemiya da jî ne çi dibêjin Çîna bi nî serf erê na Çîna bin na Erê. serf Serf. dema fewda. Serf pir hindikin Kurdistanê da li ew serf jî durê wan serhildana hemiya mane. Pir hindike lê durmaye. بله Bajarî jî durmane. Ama netewedin jî were niha. Ev taybetmendiyekî Kurdistanê ye. Taybetî netewedin mer cuda cuda herekî dikare helde dest. Adinê jî لێت سەرلدانی کوردستانی دا مرۆ dibînin piraniya wê axa û bek jî têda cih Erê digirin ji war dibêj dibe ek û sereke kirine ew. ez tema tiştekî Erê. din. Yani Çîna Şey burjuvazî yapıyor, keno em bêjin bajarî û serf çima durin. Lê em dizanin di netew avabûnê da di civaka kapitalîst da serf vedgerine karkeriyê û prens yan jî hêzê feodal jî vedgerin burjuvazî. Erê. Kurdistanê de tişek wisa avan nabe. Lewra Kurdistan aboriyeke xweser hebû ew jî aboriya eşîrî bû. Ne feodaliye ji tam. Ya civakmendiya Kurdî ye serê xwe. Di bajara da jî di salê 1660 da Bilîsê, Amedê, Musulê van de re bigire navendê bajaran e Mîrgehin, belê. sedî 5 bile sedî 10 bile Kurd nînin. Bajar di bajar da ticaret dikin. Navenda bajar. Navenda dibêjim. Taybetî yani ê Mesihî ne, Ermenî ne, Suryanî ne, hinek Yahudî ne. li Tirkiye jî wisa ye Kurdê di nav da Türkiye jî. Tirkiye taybetmendiyek din heye. erê Kurdê di nav da ji heliye. Ji ber vê yekê di nav bajar da ek bûye bajarî, bajarvanî bûye cî mirina Kurda. Bajarîtî wisa ye. Tê bîra me heta nodî mûş em milaz girdî newerim ketanayê. Ji ber ku herkes ji xwe re digo em Tirkin û bi dewlet navend wisa ez zûrim hê wisa ye. El azîz hinekî ziviriye. Bitîs nodî şûnda zivirî. Mêrdîn Sêrt erê rast e Navenda wan. Ahmet çi merv karabêje piştî heftê wan diguhe. Amed jî wisa ji ber vê di Kurdistanê da Çînê serxwe ava nebûne. Di piştî burjuyek jî tune yê rastî yani burjuyek bi wisa belloq ber bi çav jî tune hebû jî ne Kurd bû. erê Yani Kurdê di nav da jî taybetmendiye wî ne Kurdî bû. Em nikare bêje sermaye Kurdî. erê Ji salê bîstan şûnda tedî wego gavadin hinek dewlemend dewletê bixwe ava kirine. Di salê piştî tenkîl û tedîpê di Kurdistanê da çiqas acente hene hemû dane ê ku jî serhildana xilas bûne dane malbatê wan ji bo ku girêdin. bele Bavê wan kalê wan hatine qetil kirin ew jî anne bi wan ajenta hinek dane girêdin. Ekatine idam kirin wan. Erê Dane dane malbatê wan dane hinek li dîjî egê û li egê li wan ciyê ku koçber bûne li war ercî dano wa ciyê başî dano yani ev siyaseta bişaftin û tenekirinê ye. Adoyemîn ku meriv kolonyalizmê hede dest xwedê em nikarin ji Kurdistanê bin kolonyalîst. Lewra şertê kolonyalîsmê
şertê pir xweşin yani. Şertê ku Kurd tercih bike. Beşikçi bahsa Tercih wê dike, bahsa wê dike. Ama mesele aburi da merit kara beje şerti kolonyalizmi denen. Mesela ne tevbune da eri. Yani em bejin kolon Ama xarabtir politika meşandına. na yani Yani Kurdistan'ı ve ki ne tevnayını kabul kırne. Ama hala minaki Afrika ve Asya başı Başım kutede dur bejin. Lühe deri. Suat em dor bu dor bejim. Belê kerem ki Ez ê bezar werim hülya. Duxwazi peyvî. Na. Başı kerem ki. Eja niha hetanî salên nodî Çînê em bêjin millî Kurdistanê de ava nebûn. Niha jî em dikarin bê hene. Ne tenê dewlemend. Çîna bindest ya karkera jî Çînekî Kurdî tune. Kesayet hene. Em bahsa Çîneke welat Parîz dikin. Erê- Ya Erê netev. kesayet hene. Erê. Yani taybetmendî Çîna hene. İro Çînê millî te derê dünyayê nemane. Erê. Lê di Kurdistanê de taybetî zêde. Salê heştê nodî şûn da tebeqeyek hêdî çêbû. Lê îro yek taybetmendiya sermaya gerdûnî heye. Küresel sermaye. Belê. Taybetmendiyekê wê heye. Di bin wî da taybetmendiya kolonyalizma Tirkiye dûra jî şert û mercî Kurdistanê hene. Eva sê qatman Sê qatman serhevin. Niha di salê nodî da nodî yek nod du nod sisiya da hemû bajara Tirkiye metropola xebitî me. Belê. Ez mesela ez bêjim bajarekî em çûn me û çaxê yani em tedî emrê me 20 salî bûn. Yani me jarî par baş nizanbûn. Ez çûn malekî me got em dizanin hûn dewlemendin hûnê ji vir hev me re alîkariyê bikin falan. Got heval di rast wê jî em ê bikin lê bi Xwedê rêbazê we şaşin. Belê. Rêbazê we şaşin ez îro lê din hêrim rast e yani me ewro ancak bi ew xwest bixwînin. Got hûn derfet bidine min ez ê di nava mehekî de du sit hebî. Ew bikim. Kar bidime. Ciyek bidine min navendekî Erê. navnîşanek bidine min em ê birabin. Rastî jî ew tişt hebû. Derfet. Li İzmirê jî, li Stenbolê jî, li Edenê jî, li Mêrsînê jî karsazên Kurd bi dizî bi xwe de hatin. Çima? Kesî rihê ku avad ve ji bîra nekiriye. Kesî bi hezar sal ev zulma bi hezar sal ji bîr nekiriye. Yani ev genetika me de heye. Ez divê tekê Baş kerim ki. Ne tenez ne. Ez yani Nana berdom ki. Misalê notigra were bîra ve devlet ew jî mesela liste karsaza jî avak. Belê. Kuştin. Ew jî kir yani bi vekirî şerekî vekirî jî bi karsazên Kurd re jî vekir yani. Ez heman demet bêjim. Tedî jî incî bava bigire heta Kurdî dirîs heta hani buldan nizam ki gelek kuştin. Xên cîwan li hemû bajara kîjan karsazê Kurd e hemû anîn girêdayê xeracî. Emniyetê bixwe pêşkêşî lê kir anîn girêdanê xeracî. Sedat Peker bahsa wê dike wê yekê digot yani eşkere digot. Em bixwe jî tedî şahidê wî tiştîne. Niha belkî mijara çareseriyê em tiştekî de eveke din da Erê belê em ê beşa du diye Xwazî de. ez kevmê dixwazî Na em ê beşa du diye de bahsa wê bikin. Yani ji ber ku Çîn û vî awayê ava bûne ji xwe meriv Çîneke xwedî taybetê xweser nabînim lê pirsgirêka van Çîna çin e. Niha meriv gere dualî lê binêre. Di me de heşmendiyeke çepgirî heye û rast e jî lê çepgiriyeke ku jor da ava be ku meriv xwejwê xilas nekir be ew çepgirî nexiste malê civakê ew ji meriv pirsgirêk e. Çi ye tenê ewa dewlemend tê bîra me. Ev ji wê çepgirî ye. Pekî taybetmendiya xizana baş e. Yani ew ê wan îro em bêjin exlaqê wan û yani nav gelek tişta de nînin. Belê rast. Ji gelek tişta dûr neketine. Xizanî bi xwe re xerabî iştîne. Ji ber bê Xizanî xwe ew karî me birçîbûn hemû xerabiya dibin xwe de ew dike dihewîne. yani ew jî yeke lê adinê ez ev îdia min e ez bêm Kurd di bajara da ji civakbûnê derkevin. Mesela têkiliyê civakî çi ne? Em hene ortaqa filan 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 têkilî civakî ne? Ka di Amedê de kîjan mane? Pirkê mane. Ji ber ku ji têkiliyê civakî ê Kurdistan ê berê ê eşîrî yan êdinê ê gelêrî ew li gundî îştine hatiye bajar jî tiştekî nû ava nekiriye. Yani me civakeke modern
من نکاری ام آوال کن Bi zor derketiye ha ji gundê xwe ji bo yî. Ji xwe Bi zor derketiye. اره جی قطیه Hocalan جی divê mijarê قطیه. da Zanetê duru dirêj te dî Evet. di konferansa İstanbulê de behsa wê kir. Dişûna Çînê de civakê datîne. Dibêjî êdî Çînna civak. Divê em li ser civakê xebatê xwe bimeşînin. یعنی از وید خازم بیجم نه Beşa duyemîn de dixwazê em vana em kur û dûr em بلکه behs یک bikin. یک هوا یک تنه Beyler بیجم kerem ki. جواکی دا خرابون چه بیه ده هر بشه جواکی دا خرابون چه بیه جبر و گرک ام جواکی ده هر عالی دا با آوه که راست آوا بکن با آوه که Civakek nû. کرداوار Belê. نه سر اساس edin Belê. Gelek spas. Temaşevanê hêja em nahatin dawiya vê beşa xwe piştî kurtedemekê dîsa em ê bi hev rabin û em ê bi vê germegermê dîsa mijara xwe berdewam bikin. Nav xatirê we.